دەم باش خوندەکاریمەنی هێژە وەرەیە مامۆستاکەنان ڕەفادە بەشە هەفە یەکەم ئیرۆ وانەیەمە سەر هەفکێشەیە شپلا دووەم بەریم دەست پێکن مەدەما بەرێدا هەفکێشەیە شپلا یەکەم بەربوو ئەو هەفکێشەیە بۆ دوێ ئاوایی هات نووساندن پشتی کورتکردناوێ چارەیاوێ x یەکسانی نێگاتیڤ بە بەلاوی ئا گۆری گۆ ئا نە هەژمارێک سفر بە ئەگەر ئەم پلەیەکێ لەبەر زێدە بکەن ئەم دێنن ئا x دا یەکێ بدن vê بوو بە x و هەژمارێکیم لێ زێدە بکەن ئەف ئەم ژێرە دەبێژن هەفکێشەیە شپلەیە دوویەم بنە ناسە x ئاوایەوێ بوو ئا x دا کۆمی با x کۆمی جە یەکسانی سفر ئەف هەفکێشەیە شپلا دوویەم مەرجێ گۆ ئا نە یەکسانی سفر بە gelek rêbaz çarekirina wê hene em ê îro rêbaza delta nas bikin. Delta çi ye? Hejmarek e. Ev hejmar zagonek jêr heye. Delta yeksanî bada derxistinî çar a c. Ji ber ku hejmarek e heye pozitif derkevê, heye negatif derkevê û heye sıfır derkevê. Ji ber vê yekê sê rewş hene. Delta sıfır mastir be û heye delta sıfır mastir be û heye delta yeksanî sıfır be. Her yek ji wan em ê zênin çi didê me? Eger delta sıfır mastir be bigorin sıfır biçûktir be wê demê ev hevkêşe çare jêrnînin komika. Çare yani is yeksanî komika valê. Eger sıfır mastir bê du çare hene. X yek yeksanî negatif b komî koka delta belavî dido a x dido yeksanî negatif b derxistinî koka delta belavî dido a. Eger delta sıfır bê ev her du diçin menê cem negatif be belavî dido a bêjnê de çareyek dubare kirî ji ber her du dibin heman çara. Ji ber vê yekê nepêwîst em deynin x yek û x du karin deynin x tenaxwe. Yani x sıfır çi bê rast e. Menê negatif be belavî dido a. Em mînakna bibin. Mînaka yekem x da komî 5x komî 6 yeksanî 0. Pêşî xwendekarino em a û b û c derxin. A qatê x dame û b qatê x e û c hejmara xwe cihe ya newbihar. Delta zagona wê b da derxistinî çar hevdanî a hevdanî c. Em kevaneka deynin ji bo merxuyayî bê em hêmaya de şaş nebin. B 5 yek 6 yeksanî 25 derxistinî 24 yeksanî yek sıfırê mastir e. Wê demê du çare ji vê hevkêşeyê hene. X yek demaz dibe negatif be ez dijî vê bim hêmaya wê bû negatif 5. Komî koka delta delta yeka koka wê menê yek belavî do a do hevdanî yek menê do. Bû negatif 4 belavî do yeksanî negatif do. X dido negatif b negatif koka delta belavî do a derdikeve negatif c. Komika çareyan negatif c negatif do. Em mînakek dî bibin. Do. Negatif x da komî dido x derxistinî yek yeksanî 0. Em werin. A yeksanî negatif yek b yeksanî 2 ye c yeksanî negatif
یەکە دێلتا یەکسانی بە دا دەرخستنی 4 هەفتانی ئا هەفتانی ج ئەس هەم بە هەژمارە خۆ دەینم بە ئا ج یەکسانی 4 لەبەر دوێنێ دەرخستنی 4 یەکسانی سفرە ji hevkêşeyê re çareyek dûbarok heye x yeksan negatif be belavî 2a ça xwendekarine me got negatif be dijî hîmaya be be cem di doya dijî wê bû negatif di do belavî 2 hevdanî a bû 2 hevdanî negatif 1 negatif 2 yeksanî 1 komka pênaseyê vê hevkêşeyê derket hejmara tenê em mînakek dîna bibînin 5 x dam derxistinî 6x komî 10 yeksanî 0 a 5 b negatif 6 c yeksanî 10 zagona delta b dam derxistinî 4 hevdanî a hevdanî c em hejmarê xwe bicih bikin b a c yeksan 36 bû 20 bibihrin c 10 bû 36 20 hevdanî 10 bû 200 derxistina wan bû negatif 100 û 6 û 4 ji sifrê biçûktir e ango komika pênasê komika çareya komika valeya çima min vê dema got delta sifir biçûktir bê ev hevkêşe çare jêr nînin ji ber dema stêm koka delta din divê delta hejmarek pozitif bê li vir derket hejmarek negatif wek ku em zanin hejmarên negatif koka way damî nîne ji ber vê yekê vê rewşê de em dên ev hevkêşe çare jêrtine ye di komika ar de ar de ji ber çi hejmara rast û negatif koka damî jêre tune ye li vir xwendekarino wek me gotî hevkêşeya ji pilla duyem gelek rêbaz jêr hene ev yek ji waye dikarin bêjin ev rêbaza giştî ye ji hemû hevkêşeyên ji pilla duyem re çêdibe rêbaz nedî hene gorî rewşa vê hevkêşeyê dimêne rewşin kintir hene bêjin yan yek zûtir dige hevkêşeyê lê ew jî tiştin mercin biçûk pê vegirêdayî hene ev ê waneyê werin em ê wan nas bikin heta waneya werê dimêne kêf û xweşiyê de spas